navbera Bakur û Rojhilatê Kurdistanê ye. Ji aliyê Rojhilat jê re dibêjin Deriyê Razî, ji aliyê Bakur ku Wanê ye Deriyê Kapikuyê Rawîn Stêrk li wê derê li gel me ye. Rawîn ez nizanim çiqa rast e yan na lê di sê roja berê niha raporteke Tirkan hebû hatibûn ser wan sînorana ragihandina Tirkiyê şopandibû ku qaşo gelek xelk çi Fars be çi Kurd be êdî derbazî aliyê Tirkiyê dibin piştî van aloziyên ku li Îranê hene li Rojhilatê Kurdistanê. Pirsyara min ji te ev e li wî derî de li tevgera bazirganiyê di navbera Tirkiye û Îranê, Rojhilat û Bakur û her wiha geştyariyê çawan e tedî gelek Rojhilatî û Îranî hemû carê Wanê weke cihê geştyariyê bo xwe tercîh didin. Di van aloziyan de niha rewşa wî derî çawan e? Sima Dembaş deriyê sînorî ya rast ewa du roj in ji ber ku rojên fermî ye hem karmendên her du aliyan hatine kêmkirin hem jî çûnatin gelekî kêm bûye. Lê beriya ku em werin vê derê çûnatin gelekî zêde bû. Ne ku niha rawestiye binir niha qerebelixekek ber devê derî çêbûye bi vî awayî heta êvar berdewam xelk Hinek derbasî wî alî dibin, hinek derbasî vî alî dibin. Çûn hatin heye lê ji ber ku doh û îro her du rojên fermî betlane bûn, piçkî kêm bûne li gorî çavdêrên ku li vê derê ne yan jî kesên ku li vê derê kar dikin. Binirin bira hevkarê min hinekî van mînîbûs û taksiyan jî nîşanî we bide. Ji di demên normal de ew qas mînîbûs, ew qas taksî li vê derê ranawastin. Ewana ji bo ku xelkê veguhezin li vê derê ne ji ber ku çûnhatin zêde bûye di van rojan de. Ewana jî ji bo ku kar bikin li vê derê ne. Li nava bajêr li gorî amarên ku kesên otêlvan û her wekî din belav dikin dibêjin 5% zêde bûye. Bes dibêjin di van rojan de xelkê ku têne nava Wanê li nava Wanê nasekinin pirrê wan rasterast derbasî bajarê din dibin. Niha ji doh vir ve em li dor vir ve em li vê derê ne dema em jî ji wan dipirsin pirrê xelkê ku tên em jê dipirsin dibêjin em ne li Wanê disekinin berev bi bajarên din ve diçin. Li nava Îranê rewş çi ye? Em car cara ji wan jî dipirsin her çiqasî li ber kamereya newêrin qise bikin jî bi taybetî dema dikin derbas bin ewa têne tembîkirin ku ji medyayê re qise nekin. Medyayeke gelekî zêde li vê derê ye bi taybetî medya cîhanî li vê derê ye bi qasî ku em dibînin derdora 10 grûbên cuda ji welatên cuda yên medyayê hatine ser sînorê Tirkiye. Hejmareke zêde rojnameger li vê derê ne. Bi navbera ekîbeke çînî ne li vê derê ne. Li hêla din Tirkiye û Îran helbet du welat in ku sînoreke gelekî dirêj heye. Derdora 503 kîlometre sînor di navbeyna her du aliyan de heye. Piştî ku ragihiştin nava Îranê derket, li vî alî tedbîr di asteke zêde de hatine wergirtin. Zêdeyî 200 Kuleyên nû hatine danîn. Derdora 40 kuleyên ku bi asansor çûn hatine wan heye hatine danîn. Her wiha ji xwe dîwar hatibû lênan zêdetir ji 500 kîlometre dîwar hatibû lênan. Ew dîwarê ku hatiye lênan li ber wan dîwaran jî xendek hatine kolandin ji bo çûnhatinê zehmetî zêdetir bibe. Lê di deriyê sînor re li gorî demên normal çûnhatin zêde ye di van rojan de. Merheba. Dikarin nekî qise bikin Kurmancî, Farsî? Türkçe. Türkçe. Hangi şehirden geliyorsunuz? Ben Urmiye'den. Urmiye'den geliyorsun. Durum nedir şu anda Urmiye'de? Yaksıdı. Yat, yatıştı. Ha, yatıştı. İnternet, televizyon vesaire var mı? İnternet yok. İnternet hala yok. Peki. Tahran'dan haberiniz var mıydı? Haber alabiliyor muydunuz? Hiç yani. Hiç alamadınız. Yok olabilmedim. Peki. Teşekkürler. Sağ olun. Di vê kêliyê de çûnatin piçkî em dibînin ku zêdetir bûye ji dovir ve hê kêmtir bû lê niha zêdetir bûye û hîna hejmareke zêde jî diyar e di derî re derbas dibin. Li nava Wanê helbet her tim Îranî pêkan e tu bibînî çi zivistan çi havîn be lê di van rojan de hejmara wan dema em jî li nava bajêr digerin em dibînin ku zêde bûye. Sibê îhtimal heye ku çûnatin zêdetir bibe, em ê jî weke tîma Rûdawê li ser derî sînorî berdewam vê meseleyê bişopînin. Ramîn ez bawer im tu îro çûyî Wanê, mijarek hebû ya ku Emrîka û çend welatan xwestibûn ji rêka deriyê sînoriyên Tirkiyê re ji Îranê derbikevin. Ew jî mijareke baş e ku li wê derê hêja ye mirov bişopîne. Spas dikim Ramîn, Ramîn Sêrk Nûçegihan Rûdaw li deriyê sînoriyê Kapikê Wanê li gel me bû.